خاندانا مروانیان ji sala 983 hettanî sala 1850 di seriya 100 salî de hukm kiriye. Bi sedema ku perde li ser dîroka Kurdan hatiye kişandin, mixabin wekî gelek hêjayiyên me ev xanedana Han jî nehatiye naskirin. Çi wextê ava bûye? Şexsiyetên wê xanedanê kîne? Çi eser li pey xwe hiştine? Li kê derê hukm kirine baş nayê zanîn. Dema avakarê dewleta Merwaniyan badê kurê dostik di şer de li Musilê tê kuştin, rêveberî dikeve destê xwarziyê wî Ebu Elî kurê Merwan. Dewleta Merwaniyan jî navê xwe ji vî kesî digire. Xanedana Merwaniyan di mîrîtiya birayê Ebu Elî Nasrûldewlet de dema xwe ya herî hêzdar jiyaye. Nivîskarê vê romana dîrokî dewleta Merwaniyan kiriye mijara vê kitêbê û xwestiye perdeya li ser vê xanedanê rake. Romana Hewara Merwaniyê ji aliyê Mihemed Seîd Temel ve hatiye nivîsîn û ji aliyê Weşanxaneya Nûbiharê ve jî hatiye çapkirin. Çapa yekem di sala 2019 da derketiye. Roman ji 144 rûpelan pêk tê.